Belê tu malê yekî bi kotekî jê bistênê bê riza wî bê dilê wî heram e guneh e yanî. Behsa tewbê. Tewbe ferz e ku ji her gunehî mo tewbe bike yanî poşiman bibe. Yanî te gunehek kir ferz e ku tu tewbe bike yanî tu bê ez poşiman im. Got bê na wala ez ne poşiman im min ev guneh kir min qenc kir. Ha got wilo bêje îdî ev hê gunehtir e. Ya ji xwe te guneh kiriya. Êdî qena poşman bibe, bêna wela ez ne poşman im, min qenc xweş kir. Ha êdî ev guneh hê pîstir e, hê xirabtir e. Tu çi guneh jî te kiribê, tu tewbe bikê Xwe Teala efû dike. Gunehê te çiqas zehf jî bin, bi qasî tilopa bar, tilopê baranê jî bin, bi qasî pelê dara jî, tayê geya jî bin, qûma ber behra jî bê, got tu tewbe bikê Xwe Teala efû dike. Hemiya efû dike. Bêje bê ez hew dikim û ji vir û pê de jî ez nema dikim, xwezî min nekiribana. Gote wilo got Xwe Teala he efû dike. Daha ke êdî peyre carekê dî te guneh kirin dîsa tewbe bike. A wilo. Gelî temaşevanan guhê xwe baş bidinê de. Sûretê En'am ayet 48 û 49. Sûretê En'am ayet 48 û 49. Guhê xwe baş bidinê de gelî temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma nursilul murselîne illa mubeşşirîne ve munzirîn. Em Resûlan ne ji bo ti tiştî dişênin îlla ku em dişênin jî ji bo ku mizgîniyê bidin û ji bo ku hişyariyê bikin. Mubeşşir in û munzir in. Yanî bawermenda mizgîniya cenetê didine wan û yê ku îman û baweriyê bi wan newênin bibin kafir wan ditirsênin wan hişyar dikin bi agirê cehenemê. Wezîfa Resûla beşîr û nezîrtiya. De êdî, femen amena, kesê ku îman û baweriyê bi wan Resûla bênê, we aslaha û tişteya salih û qenc û baş bike, fela xewfun aleyhim, tirs, ti tirs li ser wan nîne, wela hum yehzenûn, û roja qiyametê xemgîn û mehzûn jî nabin. Ha, naxwe ku îman û baweriyê bi wan Resûla newênê, tirs wê li ser hebê û roja qiyametê wê kul û derd wê bikişênê. Hemû Resûla divê ku em bawer bikin. Ê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam divê ku em wî jî bawer bikin. Tu yek Resûlî înkar bikê û tu hemû Resûlan înkar bikê weke heva. Ha tu Resûlekî înkar bikê ha tu hemûa înkar bikê. Înkara yek Resûlî weke înkara hemûa ye. Yanî em Misliman Îmana me bi hemû pêxembera heye. Gotibê wela ez Îsa pêxember qebûl nakim, pêxemberekî Xwedê bi navê Îsa nîne. Ez Muhemed qebûl dikim lê ez Îsa qebûl nakim. Tu bûyî kafir. Ez Muhemed pêxember qebûl dikim lê ez Şueyb qebûl nakim. Pêxemberekî Xuda bi navê Şueyb nîne. Ez bawer nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Ez Muhemed pêxember qebûl dikim sallallahu aleyhi ve sellem Lê pêxemberekî Xwedê bi navê Dawid yan bi navê Zekeriya yan bi navê Yehya yan bi navê Dawid, Suleyman, Yûsif, Yaqûb, Îdrîs, Mûsa, Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq pêxemberekî wilo ez qebûl nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Ez Îsa, Mûsa û hemû pêxemberan qebûl dikim lê ez Muhemed qebûl nakim. Dîsa tu bûyî kafir. Dibê ku em hemû Resûlan qebûl bikin. Mêzê Xwedê Teala dibê, La nuferriqu beyne ehedin min rusulih. Em ti ferq û cudatiyê naxin navbera ti Resûlekî wî de. Yanî got ez ê îmanê bi hinek Resûla ênim bi hineka nayênim. Dîsa tu dibê kafir îmana te çênabe. Ê naxwe ê ku Muhammed pêxember qebûl neke, Muhammed pêxember ji xwe re qebûl neke pêxemberê dawiyê, ew li ser wî tirs heye û kul û derd û xemgîniyê roja qiyametê hene, yanî ew dibe kafir ew ê herê cehnemê. Tirsa cehnemê û ezabê cehnemê wê jê re hebe. Wellezîne kezzebû biayatîna ew ê ku ayetê me li vir rêd qulbênin, ayetê me qebûl nakin, yemessuhumul ezab wê ezab dest bidê wan. Bi sebeb çi? Bîma kanû yefsiqûn. Bi sebeb wê fasiqtiya ku kirin. Ew fasiqtî çi ya? Ku ayetê me li virê diqulbênin. Ê ana Quran ma ne ayetek ji ayetê Rebbê alemê ya. Ê ku tu wê ayetê qebûl nekê ava wê ezab dest bidê te. Încîl jî, Tewrat jî kîtaba Xwedê Teala ya. Tu qebûl nekê, tu bê wele kîtabeke Xwedê bi navê Încîlê, bi navê Tewratê, bi navê Zebûrê nîne. Ez Încîlê qebûl nakim. Kitabeke Xwedê bi navê Încîlê neşandiye. Ava dîsa ezab wê bidê te. Wê bi ser te de werê. Ez bawer dikim ku kitabeke Xweda bi navê Încîlê ji Îsa pêxember re hatiye. Kitabeke Xweda bi navê Tewratê ji Mûsa pêxember û yê piştî wî re hatiye. Kitabeke Xwedê Teala bi navê Zebûrê ji Dawid pêxember re hatiye. Ez bawer dikim. Û kitaba herî dawiyê Quran, kitabeke Xwedê bi navê Quranê ji Muhammed pêxember ê dawiyê re hatiye. Divê ku tu bi hemû wan bawer bikî. Lê belê em bawer dikin ku Încîl û Tewrat jî kitabê Xwedê ne. Ne ku yanî êdî em ê niha bi wan emel bikin. Hukmê wan betal bû. Temam kitaba Xwedê bi navê Încîlê heye lê niha êdî tu bi Încîlê emel nakî. Lewra Încîla heqîqî jî ji xwe nîne, nemaye. Welew mabê jî Tu nikare pê emel bikî. Kitaba dawiyê kîjan bê tê bi wê emel kî. Temaşevanek dibêje kurkê min sê sal ya wî dî niha xeberdana xwe hindo hindo ji bîr kiriya nikarê biştexlê. Xwedê Teala şîfayê û selametiyê jê re bişêne înşallah. Dua bikin bila misliman jê re dua bikin înşallah Xwedê Teala wî bi selamet ke wî şîfa bike. Xwedê Teala li balê zaf rehet e ku carekê dî zimanê wî lê vegerênê. Şîfa ji cem Allah Teala ye, ji cem Rebbê Alemê ye. Mo hêviya xwe ji Xwedê qut neke. Înşallah wê çêbibe bi izna Xwedê. Sedeqena bidin û dua bikin. Sedeqe jî def'a belaya dikin. Pêxember aleyhîsselatu weselam wilo dibêje. Sedeqa zehf bidin û duaya zehf bikin û herin tedawî jî bibin. Tedawî jî lewra ew jî sunnet e. Xwe Teala derd jî dana, derman jî dana. Miho li wa dermanê Xwedê bigerê de înşallah gava Xwedê bixwaze yê miho leqayî dermanê miho bêne. A û hêviya xwe ti carî ji Xwedê Teala qut nekin. Temaşevaneke me gotiya, Pîrka min li benda te wê bi te re xeber bide, pirseke wê heya. Yanî got bixwaze ser xatirê wê pîreke îxtiyar em ê telefona wê di vê weşana zindî de jî got xeber bide ser çava û werê weşanê jî ser çava bila werê weşana zindî got qebûl bike. Bila xuya bike li ser weşana zindî pirsê xwe bike em ê pê kêfxweş bibin. Înşallah tu gunhê wê jî nîne. Çima li ser va fesbûka ev pîrekê rot û tazî û fehş û çepal têne ser va fesbûka û bêedebî bêheyayîye dikin. Lê ev pîrê me berê Evan dayikê me, pîrê me a nuxmandîna bi edeb in, bi heya ne. Ew werê ser weşana zindî. Kamerayê go bixwazê bişênê, em qebûl bikin werê ser weşana zindî jî. Û go destûra we hebê, dikarê ana telefon jî bikê. Min gotiye di weşana zindî de ez telefona qebûl nakim, lê ê ser xatirê go pîreke îxtiyar a, a pîr a, em dikarin niha jî telefon bikin, em ê telefona wê vekin, qebûl bikin. Lewra belkî westandiya xewa wê werê wilqasî xwe nikaribê weke ciwana bihêlê heta dereng piştî bernamê ku xeber bidê ser çava re bila kerem kin xeber bidê.